دکتۆرە ئەلیف تۆڕان سەرۆکا ژۆرا پزیشکان یا دیاربەکری دەربارەی vê mijarê em ê behez bikin çima di demekî hoyê Kurd da pizîşkên Tirkiyeyê şêweyekî rastexûberê xwe didene Ewropayê welatên derve. Diktorê êvar baş tu xêratî ji bo Kurdistan 24 sedemên sereke çi ne ku pizîşkên Tirkiyeyê koç dikin ji bo derve? Diktorê sedemên sereke sebebê sereke çi ye ku pizîşkên Tirkiyeyê dixwazin koç bikin ji bo derveyê Tirkiyeyê? مرحبا جوارا هەواڵێ me ku li vê derê li Tirkiye dixebitin pêşeroja xwe nabînin li vê derê xwe di ewlehiyê de nabînin me çend cara gotinên xwe got çalekiyê xwe kir me got ku rewş ewha derbas bibe hevalê me li vê derê naxwazin bixebitin wexta em zanîngehê dabûn ji me re digotin kî wexta ku we müdahaleyên nexweşê xwe kir pêşî ewlehiya xwe bikarbînin ku hûn ewlehiyê de nîbin hûn nikarin bi ewlehikariyekê nexweşê xwe re jî müdahale bikin lê niha em dinhêrin em di ewlehiyê de naxebitin şert û mercemeyê ku em têda dixebitin bi ewlekarî têda dixebitin her roj hevalê me bi tundiyê re rû bi rû dimînin herê piştî çalekiyê me yekîtiyên bijîşka Tirkiye û di herêmê de jî odeyê bijîşka me çalekiyan derxiste hûn zanin me grevan bikaranîn daxuyaniya dan me meşekîl derxiste formê xwe forman kire piştî wî ji alî hinkî maaş da başbûn çêbû lê ew jî niha gorî vê qeyrana aboriyê de têr nake hevalê me nikarin debara xwe bikin hevalê me her rû bir sedemên serekeyên çûna doktoran wekete got tinê debara darayî yanî rewşa wan ya aborî xirap e yan hine rewşên din jî sedemên din hene yên siyasî ne sedemên nebûna rewşeka taybet e ji bo pizîşkan serê xeberdana xwe de jî got e xwe di ewlehiyê de nabînin cî şert û mercê ku têda dixebitin ne ewlehiye erê debara xwe nekirin jî ew jî sedemekî ye lê pêşeroja xwe nabînin li vê derê zor baş e kewate heya niha çend pizîşkan bijin li Bakurê Kurdistanê li bajêrên Kurdan kûça derve kiriye kûça welatên din kiriye krîzeka nebûna pizîşkan dirûst bûye li wê derê دکتۆرە تەمام ez ê pirsêj bo te dubare kem deng nate aha tamam dengê te tê diktorê dengê te xweş têt baxve ez ê pirsêj bo te dubare bikem heya niha çend pizîşkan li Bakurê Kurdistanê bajêrên Kurdan koç kiriye ji bo derve koçkirina pizîşkan bûye sedem ku krîza kêmiya pizîşkan li Bakurê Kurdistanê li Tirkiyeyê ser helbide heta niha gorî ku yekîtiya bijîşkên Tirkiye daxuyaniyekî da niha hetanî niha ev şeş mehî de îsal di 2023 de ev şeş mehî de 1361 doktor tevahiyê Tirkiye ji TTB belge xweste ku herê Ewropayê li wê derê bixebite herêma me jî li bajarê me jî ji durum ji alî wekî Tirkiye xirabtirin yani ji wî cudatir nîne li vê derê jî indî em dikarin bêjin 15 roj jî carekî neredeyse em her carê heftê carekî em vê belge didin hevalê me dixwazin ku herin doktora ev pizîşke dişne kîjan welatan tinê welatên Ewropî yan welatên din jî held bijêrin
پروی دچین اروپایی باجار پروی جی آلمانیا دخوازن هرن پروی دچین آلمانیای اروپایی باشه تنه دکتر پزیشک دچن یانجی ممرض و پرستار و هاریکارین دکتران جی دچن او کارمندن ده واری تندرستی دا کار دکن نه تنه بجیشک خباتکارن تندرستی خیلی بزیشکانجی اوجی دخوازن هرن اما سازیا ما تنه ام سازیا دکتران اندی ام کارن سر وام خبر بدن لی او قایق جی سندیکایا خباتکارن تندرستی جی آگاهی کو ام دگرن خباتکار دنه جی دخوازن هرن دست خوش دکتره تجیل برنیه کوش بکش بو دربه یان تو ده ببینی لی ترکیه ام لورن زور باشه هر ساق بی دکتره الف توران سروکا جورا پزیشکان لدیاربکر گلکی سپاس لدیاربکر تدگل مبوی هر بجیت